Dembaş temaşevanên hêja ji kanala Can Yek TV. Xeleka me îro li ser wa însanê ku xap û fen û kaxet û berbejn û nivişta çêdikin û henekê xwe ya da jî ku bi miletê me dikenin ku tiştekî ji rastiyê li cem wana tine yê, em dibêjin Xwedayê me yê mezin di heme ola de, di heme dîna de, di heme mezaheba de Xweda keyê kare her tiştî bike û her tişt ji dest wî tê. Tiştekî ku Xwedê nekiribe nabe. Di heme olê dinyayê de, di nav heme oldar, dîndar, xiristiyan, yezîdî, hindosî, sîxî, bela çi ol be, ku amintiya wa bi Xwedakî tenê be, ew Xwedayê ku dinya û kewn û alem û milet çêkirine û ziman çêkirine, Ew tenê kare tiştê ku bibi wê bibe, tişta ku nebe ew zane, ew kare bike, de ka werin temaşe bikin li vê xeleka me bê ka çi xap û fend bi serê vî însanî û kurê wî dihatiyê, her şad û bextewer bin. Xwarzê tu bi xêr hatî. Xêra Xwedê li te bê xalo, rehmet dê bavê te tene bê. Ser sera û ser çavan hatî. Spas tene bê. Çi bela te yê, derdê te çi yê, ma tu wilo tu wilo mehdê te nexweş, mehdê te kirî, ka êş û derdê xwe ji me re bêj qurban. Tu bi xemê, ka qehwekê bid xalê xwe bera bêhna xwe berde. Kuro wa. Wela xalo derdê min giran e, ez dixwazim vî derdê xwe ji te re bêjim. Belê kerem ke êşa xwe bêje. Lê sabe. Navê te jî min hingî behs kirina, ez dixwazim werim cem te tu vî derdê min çareser kî. Ser çava, ser sira û ser çava. Bi pêk bênî mala te ava. Kerem ke, ser çava. Mesela te çi ye? Mesela min lawikê min e. 21 salî ye û dil ketiye keçikê de. Ez naxwazim bigihê wê keçikê ji ber ku ew malbat ne gor me ye. Ne kêfa me ji war tê û kurkê min bi wa ve girêdayî ye, bi wê keçikê ve gelkî girêdayî ye, ez dixwazim dûrî kevê. Ser çav. Ha bi derdê me tiştkî tune cem. Qurban tu giha. Ser sera û ser çava. Bela. Bêhna xwe fêm bike ka najî. Ser çava. Ser sera û ser çava. Ser çava îş. Qurban. Belê. Navê lawkê te çi? Navê kurê min Cemo ye. Ser çava. Navê cawê? Fethê. Keçik? Zerîfe. Navê cawê? Zerîfe keça bendê. Ser çava. Ser çava îş. Daka bêhna xwe vire qehwe xwe vexwe qehwe xwe. Heyra bû. Wa jî xêr hatibû te kir karin îşê te bikin heyra. Tu zanî ê ji me çêtir ne vana û wa dengê te diro vana zaf yanî va eh erê. Karê te em ê bi cî bînin. Belê. Û em ê ji te re feleka her dua şaş bikin. Tamam. Bigire qurban. Qurban. Belê. Îşê te Û ev haceta te û ev êşa te rehetiya wê na heye. Belê xalo, wekî min ji te re gotiye, ew her du hijna dû dikin, ez dixwazim ber çavê hev reş bin. Got kurê min çav lê got çav mala reş bike. Nema bixwaze got tengî mala wan kê bibe, ji eda wa, dûrî wan kê bikeve, dûrî vê malbatê hemî bikeve. Ser çava em ê bikin go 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 nema bi topraxa wa keve. Hêviya min ji te ev e xalo, ji ber ku behsa te kir, Ser sera û ser çava. Wesfe danê te dan, ji bo wilo ez hatim cem te yê kir. Ser sera û ser çava. Tiştên ji min xwestin, gerek tu wa tişta bînî qurban. Wê derdê te çê be. De baş e xalo, mala te û wankê ava. Tiştê ku ji min xwestin ana, qurban. Mûkî ji qûna masîkî nêr. Çi? Mûkî ji qûna masîkî nêr. Belê. Şeş periyê fîl. Şeş periyê fîl. Şeş periya ji fîl. Û mêşik gihîna nezewicî be. Yanî qîz be. Û kûçikekî ku bê terî xuliqî be. Yanî bê terî çê bû wilo. Û ê ya wilo. Qurban. Belê. Li wan nene. Wê çend rayta xwar bikin. Cira wan nexweş e. Û keroşkek ku diranê wê ketibin. Û sê çar heb qetê heştes erê we bû. Û nigê wê weşiya bû. Ew xwesteka ku xwestine ev e. Belê niha ku ev navê gotegotin ji min re. Yanî ne ez karim û ne ti kesî dî ez ji ber ku ez pê nehesiyama. Çawa ne? Çilo ez ê peyde bikim? Ji ku derkê? Yanî bi cargê re ye. Ev aydê me, tu nikare bi wa bînî ê me bikarin wa bînî. Wala got karî bawenkê bînê hezar rehmet lê û bavê te. Qurban bisemê bipirsin. Qurban ez qurbana we bim. Kêşeyê min hal bikin, serrast bikin. E. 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 Qurban. Belê xanim. Tu nikar wa peyda bike? Na bi xwedî. Ew ê peyda bike. Mala te. Cuamêr va ji me re dibêjin, Qurban, wek ku wa ji min re got ew ê peyda bikin. Belê. E. Wek ku tu zanî. Wek ku tu zanî. Netirs qurban. Netirs, netirs, metirs, metirs. Wek ku tu zanî ku ew bînin û tu bînî wê 150 zêr lê hene. Îca tu dikarî xwe rehet bike, tu nikarî va tiştên miştana vê ku xwestine bixûrê û ev e. Xalo, 150 zêr Xwedê ji min nayê. Wulqa ez nikarim bidim. Gelkî gelkî zêdeyî zêdeyî min e. Heyra ma ê me ê me tişt destê min tune qurban ev camêrana ê ji me çêtir in te dî tu zanî ew bi kar radibin ew kar çê dikin ka me dî ji wa bipirsin. Xwas xwas Qurban. Wa cemaetê qedrê te girt, ji te re kirin deh tine 140. Dehê dî jî tine bû 140. Hêviyê ez hêvîdar im ji te got ji min daxe sedek kêmî sedî têkarî bid nikarê. Heyra bera ê min jî ji cem min jî dehê dî jî bera tine be ez. Bera bi 130 be. 130. Xwedê xelo ku ku zanê ku heba 500 jî emî daba te ez dixwazim ku pêk bênê. Qurban, kêmî wilo firaxê te pê nayên. Ya ku dîsa mala wa ava ma ez nikam tişkî dî jî bêjime te wa te xatirê me bîsta girtiya. Lê ez nikarim hemikî bi hev re bidim te ji bo ku hayê te jê hebê. Qurban, Tê nîvê heq niha bide û nêvî jî heta ku te dîm îşê te biqedînin xelas kin tê bide. Belê xalo temam. Ser çava mala te hezar carî ava. Ez ê 60 ana bidim te û êdî jî wextê wekî ku te gotî ku xilas bû 65 mayî jî zê bi te bidim. Û ser sera û ser çava te hatî. Piştî çardeh roja qurban tê bê cem xalê xwe em ê li halê lawik bipirsin bê ka çawa çê bû sax. Ter hebê. Xwarzê, piştî 14 roja tê bê em ê li halê wa bipirsin bê ka mesele di kur derketiye. 1000 car Tu bi xêr hatî û ser sera û ser çava oxir bi ji te re. Sax be. Piştî 14 rojê dî ez bêm cem te. Wê gerek e hew 14 rojê hal bê. A. Tamam. Sax be. Ser sera û ser çava qurban. Xêra Xwedê li te bê, rehmet dê û bavê te. Ma çi ser sera û çi ser çava? Ka çilo bû kurik? Û îşellah çê bû? Ha wallah ma bavê xalo bi Xwedê çê nebû. Ma ez çi bişter bêjim? Me gote te kurkê min dûrî wanekê xe, ber çavê wan reş bê, kurkê min tevî derî wanekê ne madra bê. Xwedê ji te razî, ez bi çi awayî hatim cem te? Awayê kurkê min xerab bû. Qurban, bine, qurban. Tişta ku mişter kiriyê ji do ve avayek ketî piyê min de ez pûç kirim. Ez ez li hev qulipandim. Ava virdê, ava virdê. Çawa tu dibê? Ez hatim min got derdê xwe mişter gotiye, min her tiştê xwe mişter gotiye. Ez dibêjim min çareser kir te xirabtir kir. Qurban, ya we tiştekî ne dirust kiriye. Te navê lawik ya te ne eşter tişt qurban, eşter tişt. Xwedê a ava ne min a a a a ava ne kefa fistiqî bidide rûnê. Halo veger gawa sêra verê ji mir çêtir e. Heyra min gozê ji te re Heyra ê gom wa Ev melekê ku min wa va kara vî karî bi girê dayê, agir ji devê wa dirre, çilo tu dibê çê nebûyê? Va ez û va tu li vê derkê nema, ma ne va kurkê min li devê deriyê wa narabê. Na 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 na. Tu çi dibêjê? Kuro hûn hemû lo dikin qurban. Ê me min ê ê min xurt in. A a a. Ava dî. Xurt in qurban. Ji te re xurt in. Hûn. Xwe çî neke xalo qusûrê nemeyzêne, xwe wilo neke vay herka pîşiya min neke, hurmeta min ji we camêra heye. Kuro min min ji min ji qehra re ketin nav kofiya min kofiya min vekirin min. Xalim, rehmet bavê xwe bêne. Wekî min got te hurmeta min ji wan kir heye. Bi serê te û bi serê Mihemed Abid goz nadim malê dinyayê. Niha min e tu dibînî ne tu dibînî û niha tu tu yek gotinê bike wê çend guha te tê tê devê te wê bînin vir. Îca perekê me xelas bû qurban. Te bi şexsê xwe te heneke xwe bi min kiriya. Te ew pere ew qas ji min standine û te tiştek pê neaniya. Yekema ka hewê çawa bê ez yanî gorkê xwe ez nema li malê dibînim. Ma ji ku zam gilayê te ne wilo yî? Zanî bi te zevêz min hatî min derdê xwe şergotiya. Bine bine Her tiştê xwe bine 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 na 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 çûk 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 tamam. Min ji qehra te re va hicûmî min dikirin kofiya min xera kirin qurban. Derdê min ne pere ye. Derdê min ez dixwazim ku tu ji min xilas kê, kurkê min vegerê mala min. Heyra, şaşitî ji cem we ye. Te navê lêwik ya te şaş dayê, ya te navê cayî şaş dayê, ya te navê keçikê şaş dayê. Ê min zilamê min xurt in. Bine bine. Karê ku mişter kiriye Elawekîl ji du esir de bine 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 a a a ji ava ke yek ketî vir de uff ez pûç kirim. Ez pûç kirim. Çilo tu dibê çênebûyî? Şaşitiyê. Ev şemxabarûx û zarokê xwe ne Elawekîl bi bi qazma bên te wê te çengoxwarî ji vir derxîne. Ev ji êş me çêtir e ne ma ma de ba çê de ba. Ê ne xalo ma niha kî got ez gotin ke şert bêjim tu bayê ji me çêtir e tu çima dixê meselê de? Ez gotina min bi te re ya. Ew pere heme min dane te min desta min teslîmî te kiriya. Mêzêne gotina min bi te re ya. Ev ê ji me çêtir em nêzîkî wanekê nakevin. Gotina min bi te re ya, bi şexsê te re ya. Heyra perê ki te dane min, min heme li firaxa dayê û min li karê te dayê. Ma karê me ew pere min dane te karê min kiriye te tişek jê nekiriye te serast nekiriye. Na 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 na. Bidin xatirê min na na. Wala min wayê keftalê te dixwin. Serçava xeletiya neştexil em ê heşmestanê ya baş kin. Ê erê erê me me me. Hine te îşem te serast nekiriye. Îşem te serast nekiriye. Me cem te. Ha em hate cem te û tu tu yekî ku ku ne ji Xwedê tirsê û tu ne ji evda fedî dikê. Got hê? Hema here. Min te spasî Xwedê kir û înşallah ew perê ku min te te li te ne helal bin û tu wanekê bi hemika bikê derman û derzî tu li wan. Te heger te fen kiribin, te tiştên kiribin, te sparî Xwedê kirî û hew û ji tarî kedî ji min re bêje qut û hew û min ew perê min li te ne helal li te ne helal. Ew pere ne helal bin li te û ne bi xatirê te. Aşmek naşkin dişê. Kuro ma bira têqî kir ki ê ji min çêtir bira. Xwedê wekîl bi 65 zêr lê xistin û Xwedê wekîl ew here dikanê jî û nere dikanê jî û lay wî ne bibîn û bibîn Xwedê bi lê xist.